Jiyana me ne. Şehîd rûmeta me ne. Şehîd riya azadiya miletê me ye. Em serê xwe ji van şehîdê xwe re ditewînin. Ev xortê me ji jiyanê hez dikirin. Qet nedixwestin wilo jiyana xwe ji dest xwe berdin. Her yek ji wan xwedî hevalek bû. Her yek ji wan xwedî merimek bû, xwedî bav bû, xwedî dê bû. Ji jiyanê gelkî hez dikir. Belam qet hez nekir ku bê rûmet li dinyayê bimîne. Ji bo wêna jî canê xwe di ber miletê xwe de, di ber devera xwe de, di ber welatê xwe de da. Ew milet ê ku xortê xwe dixwe gora bi rûmet, dixwe axa bi rûmet, pêrê jî kevokê aştiyê bir dide qet ew rûmet, ew milet namire. Ew milet wê bibe xwediyê azadiyê ku tê vî welatî. Bera baş nas bikin Kurd wek miletekî bi qasê ji canê hez dike wilo xwediyê azadiyê û xwediyê rûmetê ye. Ev xortê me, hevalên me êkî îro li ber miletê xwe didin, li ber xelkê xwe qeremaniyê dikin li serê kaniyê de. Xortên YPG'ê em silamek germ her wiha ji bejna xwe ji wan ditewînin. Biryara xortên Serêkaniyê a bi gotin vê carê em ji malê xwe dernakevin. Em ê li malê xwe xwedî derkevin, li zarokên xwe, li xaka xwe xwedî derkevin. Em ê li kenîsa xwe, li serî camiya xwe xwedî derkevin. Em ê li Sina û Çerçana û Heleba xwedî derkevin, berî ku Kurdê xwe xwedî derkevin. Ev miletê Kurd e. Jiyana xelkê Cizîrê berdewamî ji wê gavhatina dûr û dirêjî dîrokî. Êgî îro dixwazin illeh me bikişînin. Şerekî nav xwe bi wan derneket, rêk dije digihîngî çawa me û opozisyona Sûrî û xelkê Sûriye bikin xuya kirin gelkî dinê hebin. Kes em perçakên ji şoreşa Sûrî û ji miletê Sûrî. Bes em perçakên xwedî doz in, xwedî maf in, xwedî heq in li dinê vî welatî. Û em ji her kesî re dibêjin ku devera me, Bi filê xwe, Suryan û Aşûriyê xwe, bi Kurdê xwe, bi Erebê xwe ew karin bi revangê ber xwe bidin, dîfaê ber xwe bikin. Ji bo wêna em tev îro bi hacetî hev in. Em Kurd bi hacetî hev in, yekîtiya xwe biparêzin. Destaya bilind lê miqate bin wekî rûmeta xwe miqate bin, li şerefa xwe miqate bin. Ji ber gavana êk îro hatine berê xwe dane hinek dibêjin ji bo vê partiya ji vê partiyê re yî êk wilo bifikire gelkî şaş difikire. Dixwazin Kurd ji cê xwe derkevin ji ber ku Sûriye sibe ne xwediye tiştek bikin. Em dibêjin ew gelekî şaş difikirin ev milet wê îro û sibe miletêk xelkê ku dixwazin bi tariyê me bikujin madam xortê me Keçê me, ciwanê me dirûşkên wê meriyê tune dikin, ev milet qet namire. Destaya bilind ji malbatê şehîdan e, ji dayik û bavê wan re rêz û hurmet em tên destê we ku ev xortan me. Ji bo wilo jî. Em ji miletê xwe dibêjin ev nîşana azadiya me ye. Azadî pêşiya me ye wek rokayîkê, wek çawa em li hev nerin sibe di Sûriye de em xwedî rolek in, xwedî mafek in, xwedî heq in. Û Kurdistana Sûriye qet wê ew cihê ku em karibin tê de bi ser bilindayî bi hev re xelkê vê deverê, bi kurdê wê, bi erebê wê, bi suryanê, bi aşûriyê wê, Ez tim we dibêjim ji ber ku gelekî ser şixulin di kîlo me birra hev dît lê baweriya min û baweriya xelkê deverê tev tê bi van van mileta bi van mukewinata tev da tê. Ku wê xwedî li hevdu derkevin, wê pişta hevdu bigirin, wê rê nedin wan însanên ku dixwazin bi tariyê ve tune bikin û hûn bimînin sax, miletê we bimîne sax. Bijî, bijî miletê Kurd, her bijî şehîd, her bijî şehîd, şehîd namirin. Gelek spas.